Êvar baş bînerên hêja û xweş TV bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xweş halên careka dî em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku êvara Badînan li rojanê hête pêşkêşkirin em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin çav giftûgoya ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo bi ter xizmetkirina hewayên zor berêz ev rû em rabûne mêvandariyê mamosta û doktorê zor hêja Doktor Payîzê Emerî Mamostayê zankoyê û zimanzan. Babetê me yê ev rûke anehiya xwedê dê girêdayî bîtin bi giringiya parastina zimanê kurdî ve. Destpêkê em dê behsê hindî kîn. Erê mêjûya zimanê kurdî bo kîjan serdema vedigerîtin? Paşî dê bêjîn çawa zimanê kurdî hatiye parastin? Çawa gehiştiye demê me yê ev rûke? Erê bi tenê bi gotina gehiştiye demê me yê ev rûke yan hindek tiştên nivîsî hebûyne êk bo êkî heta ku roja ev rûke? Paşan dê behsê standardkirina zimanê kurdî keyn û giringiya wê, rolê kertê perwerdê, rolê dam û dezgayên ragihandinê, rolê wezareta xwandina bilind di vê çendê de çi ye? Ev pisyar e û çendîn pisyarên dî yên wekî va dê digel diktorê hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî çên pireya wan ji me re bên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pisyara we bî digihîte diktorî. Diktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bû êvara badîne. Zor zor spas. Wekî me gotî diktor em dê li vê çendî dest pê keyn bîtin her tiştekê mêjûya xwe hebîtin. Erê dîrok û mêjûya zimanê kurdî demeke ye ku em bêjîn zimanê kurdî di filan demî de yê çêbûy û lewma heta vê gavê yê mayî. Belê zor spas. Rastî dîroka zimanî giştî ne bes yê kurdî. Belê. Babetekî aloz e çunku belge pê divên û tiştê tiştê dokûmentkirî pê divêt. Serdemekî ew bîroke hebû ku ku lê bigerin erê zimanê deyk yan zimanê êkê dinyayê de kîjk bûye. Diviyam gehine vî zimanî. Ji ber hindê ev lêkolînê cografya zimanî hatine kirin. Yanî berê xwe danê ka kîj zimana peywendî bi kîjka ve heye û û xalêt hevbeş di navbeyna we de diyar kirin û bi vî rengî komele komelêt zimana peyda bûn wekî îno ke em bêjîn zimanêt arî, zimanêt samî, zimanêt oralî evêt hosa Ev encamê wan lêkolîna bûn wextê hîngê diviyan bigehine zimanê dayik bes li du mahîkê negihiştine çu encama çunku li du mahîkê çu jêder dest neketin ji bilî jêderêt kitêbêt esmanî û ew kitêbêt esmanî jî teb'en herêk bêjît ya min dirist e û ya dî ne û bi vî şiklî negihiştine çu encama negihiştine zimanê yekê. Eger em bêyne zimanê kurdî, di zimanê kurdî de rastî me arîşeyeka hêşta mastera heye iş iş zimanê dinyayê xirê. Çunku zimanê kurdî em em zimanê miletekî bû di jiyana xwe de hemî gava bindest bûye. Wextê tu zimanê miletekê bindest bî wê gavê naête document kirin, naête parastin, behsê wî naête kirin. Ji ber hindê Heta noke heta em bizanîn ka ka zimanê kurdî bo kî re dizivirît, bo kîş serdemî dizivirît, bo kîş bo kîş miletî ew ê li vêrê dijiyayî dizivirît. Pêdivî em ewilî ka bizanîn em bo kîş miletî dizivirîn. Heta noke boçûn li ser hindê yê teyn ku ku rehendêt miletê kurd yan eslê miletê kurd, binemayê miletê kurd ne êk rehend e. Belku çend rehendek in. Yanî hindekî dibêjin em em dizivirîn bo bo gelê mîdî. Bes bes ew hindekiş miletê kurd bo gelê mîdî dizivirin. Hindekî dî dibêjin nexêr em dizivirîn bo bo kardoxî. Hindekê dî bo û vî şiklî yanî ne rehendek e bo bo miletê kurd. Taban wextê te ne rehendek hebît helbet mana wê te ne binemayekê bi tenê yê zimanî jî yê hey belku te Bî çend binemayek hebûn û şnîka yê dibûyne êk. Ev e taban belge pê divên. Ev e xir boçûn in, xir tîyor in, nazarî ne. Me çi belge nînin bi rastî çunku çi tiştê nivîsiyê kurdî yê kevin nîne. Tiştê ji xira ji xira kevintir şi'rê Baba Tahirê Hemedanî ne. Ew jî ew jî şika li ser. Hindek dibêjin kurdî ye, hindek dibêjin ne kurdî ye, hindek tiştê diyê hey li ser. Pîstit, xezala û tiştê tosa ew a jî boçûnê li ser heyîn gelek boçûn li wê bawerê ne ku tiştekê çêkiriye yanî neyê kevn e. Welhasil wekî dibêjin em kurêt nokey ne. Noke me zimanekê hey û ew zimanê me çend diyalekteka pêk têt û yê xwe parastî heta vê gavê bes bo kengî dizivirêt rastî nayête diyarkirin û gelekî bi zehmet e. Em dihîne ser we xalên vê dawiyê cenabê te behs kirî. Bes di esil destpêkê behsê wê zulm û zordariyê bikim ew e bi serê kurda hatî û cenabê te behs kirî yanî kurd çinku Miletek bûye, zulm lê hatiye kirin, pirt û belavî pê ve diyar bûye û em bijîn dirêjahiya dîrokê de ev çende hatine nivêsan. Erê evê çendê kartêkirina xwe li wê wêrê jî kiriye ku zimanê kurdî jî pirt û belavî pê ve hebîtin çinku bît gelek kesên dî diktor gelek welatên di jî zulm û zordarî ser hat bîte kirin û ne dewlet bin wekî me bes bît hind kartêkirine li zimanî nehat bîte kirin ya me çawa ye? Rastî ziman, ziman tiştekî zîndî ye. Wextê, wextê tu meselen du mirova, du mirovit yê, yê sax. Bi daniyet gelekî li cihekî bo demekê dirêj di berê xwe de yê dê hindek tişta şêku du girin. Yanî hindek tiştê tu dê wekî yekî lê ye. Wextê miletek di bin destê miletekê dî vebît, zimanê wî Wekû tiştekê zîndî ye, wekû mirovekê zîndî ye û zimanê wî miletî jî tiştekê zîndî ye. Helbet ev zimanê wî dê karîgeriyê li zimanê bi taybetî zimanê serdest karîgeriyê li zimanê miletê bindest dike. Çunku hemî şol bi zimanê miletê serdest bi rê ve diçin. Têrmê wa, şolê wa, dayîre û rêvebirina karûbara kargerî hemî bi wî zimanî ye. Ji ber hindê tu eger wî zimanî wan têrma wan heta hindek cara yasayê te rêzimanî jî kar neînî yê tu wî zimanî bît şola te bi rê ve naçît, bît bît nanê te peyda nabît. Ji ber hindê gelek karîgeriyê li zimanê bindest ket û zimanê me Gelek karîgeriya lê hatiye kirin ji layê ew zimanê serdest ve li vêrê û ew zimanê serdest jî hindek ji wa bi xoşhalî ve ne ji xêzana zimanê me ne. Gelek karîgerî li me nekirî yan ew karîgeriya kirî ya diyar e. Tu tişê sibahî wê rakey û me bo nimûne em li Kurdistana Iraqê bêjîn yan Başûrê Kurdistanê Di van çend salê em em şên bijîn em em nîv rizgar bûyn. Me ya şiyay ew karîgeriya zimanê erebî çunku ne zimanekî bin esl û esas wekî zimanê kurdî ye yan ne zimanekî arî ye ê me arî ye ew samî ye. Em ê şiyayn wê wê karîgeriya zimanê erebî ladeyn ser zimanê xwe yê kurdî û bi sanahî. Belê. Ew parça kurdî ewal ewal bin karîgeriya zimanê farisî ku zimanê farisî û zimanê kurdî du xîşk in. Dibêjin du zimanê xîşk in. Yanî ji êk xêzan in, ji êk binemalê ne. Ew ê karîgeriyê tu dê çawa rakî? Ew ew ha ev e mişkîle ye. Ew nayê te rakirin. Ew ya welê hatî gelek cara tu nizanî kîş yasa yê zimanê te ye kîş kî yê yê zimanê farisî ye. Çunku çunku her du êk ji êk esiliyet hatîn, her du ji êk zimaniyet hatîn, ji êk serçaweyet hatîn. Ji ber hindê ew ew tiştê bo wî bo wî esil bît bo te jî her her esl e. Vêca tu Baş e kî li vêrê esl e? Ha li vêrê giring ew ye tu dê çawa ji êk cuda key. Ev ê gelek karîgeriya kirî û heta heta boçûnê wisa hebûn Heta vê dîmehekê jî bo çûne to sayet heyîn ku gelekî dibêjin zimanê kurdî eslen ne ziman e, diyalekteka zimanê farisî ye. Ser vî esasî, ser vê çendê dibêjin diyalekteka zimanê farisî ye, çunku her du ji êk esiliyê tatîn, dibêjin ev e diyalekteke ya ji zimanê farisî hatiye cudakirin. Bes Ev e teb'en belge nîne bo vê çendê çunku tu bil'ekis jî pêçewane jî tu çêy bêjî baş e boç zimanê farisî diyalekteka zimanê kurdî nebît boç kurdî nêzîktir nebît bo eslê xwe. Teb'en me jî belge nîne wî jî belge nîne bes boçûna wî dibît cihê xwe digirît û diçît çunku ew zimanê miletekê xwedan. Kiyan e, xwedan hebûn e û em zimanê miletekî ne yê hêşta hêşta me xwe nedîtiye. Zor baş. Doktor, bîtin zimanên va welata evên cenabê te gotîn evên xwe dîtî bo hat bîte dîkument kirin, bo hat bîte nivêsan, pertûkên heta yên yên esmanî jî pê hebin û heta dîmayê yanî dê bêşte te balge eve zimanê min e, pertûka esmanî min a pey û xilas yanî me jî bawerî pê heye. Baş e zimanê kurdî çawa hatiye parastin û çawa gehiştiye me yanî heta vê gavê? Bi gotina kurî bû, babî bû heta dîmayê yan jî hindek tiştên hosa hene lê ew tişte dibîtin pêş çavên kesên sade yên wekî meselen min û xeyrî me diyar nekin. Rastî ji ber ku me piçekê behsê jiyana miletê xwe kir, jiyana miletê me jiyaneka geleka bi zehmet bûye û bindest bûyîne û yanî jiyaneka osa bû ku ku Nivêsîn tê de ya bi zehmet bû yanî yanî. Çimkû hindek tiştê dî giringtir bû hebûna jiyana kesî mesela. Wextê em bêjîn nivêsîn yanî lazim e te desthelatek hebît da medrese hebin da da li wê medresê nivêsîn bête kirin yan yan li wê mizgeftê li wê wê perestgehê li wê ewê diyê ka ka çi bît nivêsîn bête kirin me eve nebûye ji ber hindê. Kurda rêka rêka tenê ya ya şiyayn zimanê xwe pê parêzin ew serhatî û gotinê xwe bûn yanî yê yê jiyana xwe yê dewroberê xwe yê ku ji xelkî wergirtîn û êxistîne ser zimanê xwe bes eve bûn ku şiyayn zimanê xwe pê parêzin ji ber hindê vê gavê tiştê gelek giring di nav miletê Kurd de Stran in û strana jî stranê dîwankî ne. Heta vê gavê jî cihê xwe yê hey. Bo çi cihê xwe yê hey? Ne bes ew stran bû, ne bes ew bû hindê bû da tu wextê xwe pê borînî. Belko ew dîrok tê de bû, ew ziman tê de bû, ew hemî tişt tê de bû. Bija bi nisbeta me ew bahra pitir ziman tê de bû. Ziman yê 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 berî çendeha sala di wê stranê de yê hatiye parastin. Ji ber hindê gelek caran noke em di nav stranekê de dê peyvekê bêjîn bînîn em noke we nabêjîn. Bes di wê stranê de hatiye parastin. Ew peyv gelek cara bo me dibîte kilîl bo vekirina arîşeka zimanî. Meselen gelek cara di stranekê de dibêjî tu wekî şûrê Misrî ye. Rast. Şûrê Misrî. Şûr em vê gavê nabêjin şûr em bêjin şîr. Belê. Şîr qesda wî şimşîr yanî yanî ne şîrê vexwarinê şîrê ew. Yanî berê xwe bide li wextekî me digote şûr me nedigote şîr. Îden ew şûr eve bo me arîşeka zimanî piçekê çareser diket bo me diyar diket ku ku iya me ewa vê gavê di wextê xwe de û bû ya hatiye ya bûye î û eve bo me gelek arîşê dî Serdava dete me da em pê çareser kîn. Zor baş. Dê vê peywendiyê wergirîn û vegerine ve timamî. Kak Şêrwan êvar baş. Kak Şêrwan kerem ke. Alo bira çawa tu baş î? Serçavê din. Dest pê kem xêr ez me doktorî kî. Memnûnê te me. Ez bu te jî babeta giring e rastî ku ev dosya li Kurdistanê taybet em Kurd ser zimanê xwe xwedan derkevin. Belê. Me piyarek o seydo yeke zehme nebe. Kerem ke, piçek dengê kak Şêran. Soram ew e, aye zimanê kurdî evroke de dî serdemî de berev geşekirinê çêt yan berev şinavçûnê çitin. Belê. Û ya dî jî dibêj eger berev geşekirinê çitin, hîç evroke fitiriya peyvên me kurdî ku em peyvên biyanî kar tînin. Belê. Û dibêjin Beref nemanê jî dibin ku çi ew e ku pisporek biya vê zimanê jî hewl nadin vê kêşê çareser bikin. Belê. Û wekî dî jî eger ez dîtina min eger em tehkîn zimanê kurdî û taybet heke em tehkîn edebiyatê yûnanî ya, dîrokê ewropî ya em ê gelek peyvên kurdî yên resen ji we re îne derê. Belê. Û nûke zimanê me yê kurdî de peyve nînin yanî. Taybet cîlê nûke eger nûke tendek peyvê kurdî bî jî Aslan ew nizane peyva kurdî ye yan ne. Belê. Memnûnê te me Kak Şêrwan zor zor spas. Berî ez pisyara Kak Şêrwanî bigehîme cenabê te. Pîçekit bît eve li rexê babetî derkevîtin bes ez wekî gotî mecbûr im vê pisyarê bi cenabê te bikim. Me zor îstîfade li stranê, strana filklora ku em bêjîn ya dîwana û heta dîmayê kiriye. Diktor Evroke stranbêjê koçk û dîwanayê herî kevnê kurdî. Yêt mirîtin çîte ber rehma Xwedê yek kes yek dêr jî ser wî nenivîse. Du peyvêt wî neînane nenivîsane ka evê çi digot. Def rûne xwarê kaniye. Hindî tiştê divê tu her hez key defî rûniye xwarê. Vî destûdarî ku kes xwe lê nekete xwedan zimanê kurdî çi lê hat? Yanî heman em bêjîn pisyara kak Şêrwan ye yanî berev kî ve çû? Berev pêşveçûnê çû, berev lawazî çû. Axir jêderê te mir, jêderê te mirî te yanî rojaneyê te mirî tu kesê hay jê nîne. Gelek cana rastî wextî wekî me gotî yanî tenê rêk ew bû miletê me zimanê xwe bi va strana parêzît. Bi rastî ev ev çende eger bo her miletekî dî tu bêjî dibêjî lazim e hewe vê gavê nîveka yan sê çarêkê pirtûkxanê hewe ew stran bin û çarêkek çinîka kitêbê dî bin. Belê eger em noke biçîne pirtûkxaneyekê û berê xwe bideynê dê dê gelek kêm wan pirtûka bînîn ew ê te ew stran parastîn û bahra pitir jî ji wan ne me parastîne belku Kurdêt Ermenistana berîkê yan Ermîniya berîkê ewayê dinivêsîn û wayê diparastîn. Ew gehişt bûne wê wê rastiyê ku ev strane lazim e bêne parastin û gelek karêt baş hatibûne kirin êk ji wan e bo nimûne Ordîxanê Celîl kitêbeka gelek baş ya çêkirî stranê zargotinê Kurda yê parastîn û yê çapkirîn. Gelek şûlê wisa li wêrê hatiye kirin. Me jî hindek karê kirî. Bes ew karê me ne li dîf wê wê giringiya vê stranê ye û parastina wê stranê. Heta ew tiştê me wergirtî jî me yan me me dokûment kirî me nivêsay jî Me gelek cara emanet wekî dibêjin tê de kar nekiriye. Me gelek cara destkariya kirî û ew destkarî vê gavê bo me zimanzana ya boye arîşe. Çunku me divêt babetekî çareser keyn ew babet wekî me gotî belgêt me, dokumentêt me bes ew stran in. Wextê ez diçim heger ew stran jî destkarî tê de hat bîte kirin. Guherîn tê de hat bîtekirin. Mena wê ez nagehime wê rastiya zimanî ewa hîngê hey. Ev e ev e şolê min ma rastiyek. Zor çi. Em dê bi her du peywendiya ji ber gihîn diktor. Kak Xedir êvar baş. Êvar baş bira çawanî. Ser çavê min zor spas. Fermo bira. Spasiya te dikim û xêrandina doktorî dikim. Memnûnê te me bira. Kerem ke. Ser zimanê Kurdî ye, mana zimanê me. Belê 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 belê. Seyda tu jî hazir e çend e? Belê. Belê em bi xwe hema teqrîben zimanê xwe zeîf dikin. Belê. Hindek kêmasî me xwe jî yê teng. Belê. Ma em behsê hindê dikin belê. Belê. Belê em jî her behsê hindê dikin ku me kêmasî hene. Belê belê vêca behsê xwe belê ez bû nimûne ez ê bêjim ez ê çime gundî tirimbêla min ez ez nabêjim tirimbêla min xirab bî. Belê. Ez ê bêjim seyara min atil bî. Belê. An ez ê bêjim ez vir rêka axê bû nimûne ez ê bêjim wela ez bi tirabî çûm. Belê. Ma ne Seyda? Rast, rast, rast. Vêca tirabî kî ve axê kî ve an xerabûn kî ve an atilbûn kî ve. Atilbûn kî ve. Tirumbêl kî ve seyarel kî ve. Bê tirumbêl jî kurdî nebî. Belê bes ya hatiye kurdî kirin. Belê, belê, belê. Seyda. Belê. Gelek jinka ez ê guhê xwe dimê di gazî biçikê xwe kin mama. Belê. Baş e ma tu bêjî deykê an filan ma ne deyk kurdî ye ma ma erebî tê pê. Rast e. Ma ne ewe ye. Tesîra tu gele wekî min gotiye tesîra bila min got ba em bêjîn kar têkirinên wê heta dîmayê. Belê belê. Zor zor spas bo te mamosta. Kak Barzanê var baş. Êvarê te ji baştir kak Bilbijî. Ser çavê min zor zor spas. Dest xweş bo cenabet bi xêratinê mêwanê te Memnûnê te me. من de pirsyar min şeye eger mêwanê welamim bida to min memnûn yebim. Fermo ser Belam welamekemiş pirsyarەکەمش ڕاستەوخۆ پرسیار لە مامۆستا بکە. بەلێ. جێیان نەیەڵە چکە جارێک دوان گلەیمان لێ تێ جارێک دوان ئەوە بەسەریا تێپەر بووی. بەلێ مە ببورە. من یەکیان ئەڵێم مامۆستا تۆ مامۆستایەکی زانکۆی کە کەسانێک لە بن دەستی تۆ پەروەردە دەبێت دەبێت بە سەرۆکی وڵاتێک یا ڕئیس ئەرکانێکی جەیشە یان سەرۆکی پەرلەمانێکە دام و دەزگێکی زۆر گرنگ و پیرۆزە وەرنەگرن. ئەمە لە کام سەرچاوەوە دروست دەبێت؟ لە سەرچاوەی مامۆستایەکانە دروست دەبێت. ئێوە دەبن بە قدوەی ئێمەی ڕاستەقینەی وڵاتێکە. من پرسیارێکم بۆ جەنابیە هەتا ئێستا بۆم بەڵگەیەکم بۆ بخە ڕوو ئێستا ڕاستەوخۆ کە ئێمە بینەری جەنابتین. مێژووی کورد لە چ ساڵێکەوە هەیە، ئەم زمانەی ئێمەیە هەیە، ئێمەتان گەشتاندۆتە ئەو ئاستە، یان سەرۆکی وڵاتێکم بۆ دروست کەی ڕاستەقینە بێ، یان سەرۆکی پەرلەمانێک، یان سەرۆکی حکومەتێک، یان مێژووی کوردەواری خۆم، مێژووی ئەم کوردەی کە من بە زمانی کوردیە هیچ زمانێکی ترە نازانم لە غەیری کوردا، دەبێ من زمانێکم هەبێت، مێژووێکم پێ هەبێت. تۆ کیتابێکت بۆ من دروست کردووە، تەئلیف کردووە وەکو مامۆستایەکی ڕەوشەنبیر و موسەقەف کە ئەمڕۆکە من مێژووی کوردەواری خۆم بزانم. دەست خۆش بۆ جەنابی هەردووکتان. زۆر زۆر سوپاس بەس پرسیار گەلەک ئاشێلی بوو دکتۆر چت بێژی یعنی بلا سەولی کاک بارزانی یعنی نەبوونا زمانێکی چ گرێدان هەبوونا سەرکردەیەکی و هەیە ئێجە هەرت هەر بیاوەکی خودا. ڕاستی تزانی چوایە زمان زمان هەمی. گەلەک کەسێ تەین سەرکردەنە یعنی هەمی ئەم بێژین ئەوە ئاخفتنێ و سەرکردەنە بیتن زمانێ خۆ نزانیت بەلێ. و سەرکردەش بەلێ، بەلێ. ئەڤەت بیتە خالا لاواز. ڕاستی یعنی پەیوەندیا هەی چونکو ڕاستی هەگەر مرۆڤ دلسۆزێ ملەتێ خۆ بیت، مرۆڤ بۆ ملەتێ خۆ کار بکەت، مرۆڤ حەش ملەتێ، مرۆڤ بۆ پاشەڕۆژا ملەتێ خۆ کار بکەت، چ پێ نەبێت لازمە مرۆڤ حەش زمانێ وی ملەتی بکەت. سەدش سەدێ، سەدش سەدێ. ئەگەر مرۆڤ نەشیا زمانێ ملەتێ خۆ باخڤیت، ئان مرۆڤ نەشیا دەربڕینێ زمانێ ملەتێ خۆ بکەت، مەعناوێ مرۆڤ مرۆڤ گرنگیێ بنیاتێ وی ملەتی نادەت، ئەساسێ وی ملەتی نادەت، سەرۆکانیا وی ملەتی نادەت، چونکو زمان هەبوونا ملەتیە. وەختێ وەختێ تو زمانی نەزانی مەعناوێ ئەو شولێ تو دکە نوکە گەلەک جارە دبێژن ئەحمەد شەوقی کوردە. ما هەکە کورد بیت ئان کورد نەبیت چ بۆ زمانێ کوردی کریە؟ هیچ. چ نەکریە؟ ڤێجا چ فایدە تێدا نینە کا کورد بیت ئان کورد نەبیت. بەس تو وەرە چیرۆک نوێسەک بلا یێ یێ نە گەلەک بەرنیاز ژی بیت. دوو چیرۆک یان سێ چیرۆکی بە زمانێ کوردی نوێسی بن. ها ئەو دەف مەیێ گرنگە. ئەو دێ بۆ مە بیتە ژێدەر. ئەوی بۆ مە تشتێکێ کری. چونکو نوێسای ما بلا هەر کابرا ئەحمەد شەوقی کورد بیت وەختی چ بوو تا نەکرد بیت ئەس چل ناوی بۆ زمانێ من نەکریە بۆ زمانێ خەلکی شول کری بۆ بۆ چیرۆکێ شول کری چیرۆک نە وەکیت بژن نە مژارا منە چیرۆک مژارەکە گشتیە جیهانیە ئەو شولکەت ئان ئێکی ئەوروپی تێدا شولکەت هەمی هەمی چێن مەفای بگەین. زۆر باش کاک شێروان پرسیار هەندێت کەتن بێشتن گەلەک پەیڤێن کوردی ئت ئەدەبیاتێن بیانی دا ئەمە دزانین پرسیار بۆ جەنابێتە ئەوە ئەرێ زمانێن بیانی مفا ئەش کوردیا مەیا ڤێ گاڤێ کو ئەم بێژین کوردی مفا ژێ وەرگرتیە مفاش پەیڤێن مەیەن ڕەسەن وەرگرتیە یان ئەم بێژین هاتنە تاپوکردن بۆ غەیری وا ڤێ گاڤێ ئەمێ تینەڤە بیتن خواستن ژی بیت ئەف ئینانەڤە. یعنی تشتێکی غەریب نینە یان یان ئەم شێن بێژین تشتێکی وڵا غەریبە تو تو بێژی دوو فڕەنسیەک ژی بێژی دوو بۆ ئێک تشتی ڕاست گەلەک غەریبە فڕەنسی کیرێ و ئەزل کیرێ و ئەم بێژین نە سنوورێ مەیەکە نە سەردانا مەرگەلێکە. ئەڤە بۆ هەندێک زڤرێ تەبعەن ئەو لێکۆڵینێت بەرین و کێمە بەحس کرین ئەو لێکۆڵینێت جوگرافیا زمانی دیار کرن کو زمانێک هەندێک زمان گرۆپێکی پەیدا بکەن یان کۆمەڵێکی پەیدا بکەن ئەوێ کۆمەڵێت بژنێ گرۆپا زمانێت ئاری یان کۆمەڵە زمانێت ئاری. ئەڤە بێژن ئێک زمانیەت هاتین وەختش ئێک زمان هات بن هەلبەت ئش هەندێک زاراوێت ئێگرتی هەندێک مستەلەحاتێت ئێگرتیەت وی زمانیەت هاتین. ڤێجا وەختێ ئەس شوی زمانی هات بم فرەنسی شوی زمانی هات بیت ئیرانیش فارسی شوی زمانی هات بیت هەرێکێش مە بخۆ هەندێکش وان زاراوان وان مستەڵەحت وی زمانێ کێڤن یەت گەل خۆ ئیناین ژبەر هەندێ دەبەرە خۆ دەیێ هەندێک زاراوێت مە و یەت زمانێکی دی گەلەک دیرش مە دەبەرە خۆ دەیێ وەکی یەکن. ئەو ئەو وەکی ئێکیاوە ئەو بەڵگێت هەندێنە کو ئەم و ئەو ئێک بووین وەختێکیدا یان زمانێ مە و زمانێ وایش ئێک سەرچاوە هاتیش ئێک زمان هاتی و یەت بووینە دیالێکت و پاش یەت بووینە زمان. ئەڤە نە مەعناوێ ئەوە کو کێماسیە بۆ مە ئان کێماسیە بۆ وا ئان وان پەیڤێت زمانێ مەیەت برین ئان مەیەت وایەت دیناین نە یەت مەژی نەیەت واژینە. Bît heta hindekê dî jî yê teyn yanî hindek me me yê ji zimanekê dî jî wergirtîn ku ne zimanê zimanekê arî ye yanî ne zimanekê xîşka zimanê me ye belko yê zimanekê gropeka dî ye wekî zimana zimanê Samî mesela me gelek peyvê ji zimanê erebî wergirtîn bes me Guhorîneka wisa ya bi serdakirî heke tu wê peyvê bêjiye xudanê wî zimanî tênagihît. Eve jî dibîte milkê mirovî, eve jî dibîte peyva mirovî. Meselen em dibêjîn sîk. Belê. Sîk dê çime sîkê. Lê ka bêje erebekî sîk çi ye? Şino sîk? Nizanî soq e. Nizanî tu ya ji soqê hatî. Bes em dizanîn ya ji soqê hatî. Bes bes me ya çi lê kirî? Me ya bi xwe lê kirî wekî zimanê xwe lê kirî. Îden ev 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 peyve bîte milkê me. Bes ewa wî gotî tiştekê giring bû. Gotî em me peyva kurdî ya hey û ya can e û ya dirist e û ya zelal e û em hemî tê digehîn em çîn beramberî wê êka erebî bikar. Êka erebî tînî. Ha ve mişkîle. Nimûne, Kak Xidirî gotî yanî rêk turabî ye. Belê eh. Tu bo çî nabêjî rêka meselen axê bû. Rêka axê ye. Seyara min atil bû. Seyara min atil bû. Trombêla min xirab bû û gelekên dî bes eve yên Kak Xidirî Jinkek dibêjte zelamê xwe here bo me du kîloyê goştî bikere di wereqeyekê ji berîka xwe nivîsî du kîlo lehm. Rast e. Dibêje du kîlo goşt. Ev giring e. Kî kî va yanî heta nav xêzanê de bijît baş e me tiştekî heyî di navê perwerde. Me tiştekî heyî wezareta perwerdeyê xandina bilind û heta dîmayê. Rolê va çi ye diktor? Di nimûnên wekî vê de. Nimûnên wekî ku bû zarokê min diyar ket belê rêk ax e. Torombêl ji kar keft yan xirab bû heta dîmayê kîloyeka goştî ceka kîlo bi kurdî jî her kîlo ye yan xeyrî wê ye. Yanî kî dê va va peyva va tişta em bêjîn durist ket rast vekete te? Belê. Ha eve vê ca dizivrî te ve bû bû ew ax arîşa berî nûke me digotî me deselat nebû em zimanê bindest Bes vê gavê deselat ew çend sal jî ser ve çûyîne. Vê gavê ew nema em deselatîn me qutabxaneyê teyn me perwerdeyê teyn me fêrgehê teyn baş e. Kî dê vane çespînît van van peyvêt kurdî? Perwerde dê vê peyvê çespînît. Perwerde çawa çespînît? Hej biçîka dî dê fêrî biçîkî ket eve goşt e, eve ax e, eve goşt e, eve goşt e, eve goşt e, eve goşt e heta mezin bît wextê mezin bît dê hema bes goşt li ber çavê tu bît. Rast. Nizanî tu bêjî eve lehm e dibêjte te lehm çi ye? Gulê nebûye. Nizanît. Îden eve eve lehm çi lê hat? Çû. Çû. Îzen ew wextê Cîl bû cîlî. Ha wextê ew dibîte bab û ew wereqika xwe dinivîsî dinivîsî du kîlo goşt. Goşt. Baş e û te behsê kîloyê kir kîlo peyveka cîhanî ye. Ya ew ê ew ê kîlo çêkirî ne em bûyn. Navê kîloyê dane ser û kîlo bi navê xwe ve yê bo me Peyvek cîhanî yanî bît hemî bi kar tînî. Me yê wergirtî. Çu arîşe tê de nîne û çu zimanê dinyayê jî nînin 100% yê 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 petî bît yê xurî bît. Herçî zimanê tu bigirî bi kêmî ve heta heta 5000 6000 peyvê biyaniyê tê de hên. Herçî zimanê tu bigirî ka kî zimane ji xwe re petîtir kêmî ve 5000 6000 peyvê biyaniyê tê de hên eger petir nebit. Zor baş e. Vêca ew ne arîşe ye bes arîşe li wêrê ye erê em li perwerda xwe Cara ereba gotî îtîzazê, şanaziyê peyva xwe ya kurdî dikeyn. Erê erê ev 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 şanazî nekirine peyva kurdî. Xetayê kê ne? Xetayê perwerdê ne an her xetayê me bi xwe ne? Ev e jî pisyar e. Zor baş e. Diktor, em diçîne nav birê bes ez dê pisyarê li te kem piştî em vegerîn. Perwerdê jî da ji bilî şanazî nekirine peyva kurdî jî bîtin du çemser hene yanî rexek bû mebadîniya têtin rexek bû bijîn soraniya têtin eve bûne du çemser bêy ku me vêt me nevêt bûne du çemser. Baş e perwerde ne çiya her çi nebît vê jî bikete êk bi wekê. Ku me tiştekê resen hebît. Yanî wextê ez li vêrê sibay çime Hewlêr û Silêmanî û ew tête vêrê, ez bişêm her çi nebî teamilê gel bikem. Ê ku du bikehîn. Ê ku du bizanim gelî baxivim. Ne ez biçime wêrê Badînî gel baxivim, wekî gelek ji biradera dibêjin bike Kurdî. Huzur ke tu bi erebî taxivî dibîtin heman pisyar em jî ji wana bêjinê tu jî bike Kurdî. Em divê pisyarê bersiv deyn lê piştî em li navbirê divegerîn. Gel me bîneran piştî navbirê timamiya êvara Badînan e. Mobayla Amsterdam Flower. Mobayleka nazik e, bi şêwazê pertûkê tête vekirin. Mobayla Amsterdam Easy. Mobayla Amsterdam Power, xwedana patriyeka mezin. Mobayla Amsterdam S1. Mobayla Amsterdam S2. Mobayla Amsterdam B1. Tu çi li hemî pêşangeha bi dest xwe ve bînî. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Timamiya êvara Badînan e. Belê diktor, me gotî perwerdê wisa dabeş bû serva du cemsera. Pir kir ku dibîtin em id êk û du negihîn, yê di êk welat, yê di êk herêm, yê di çend parêzgehekên zor kêm. Çend di şiyan de bû êk em bêjîn rêk hebît ku em id êk û du bigihîn her çi nebît bila eve ya destpêkî bît. Belê. Me behsê hindê kir me got erê em şanaziyê bi wê peyva kurdî dikeyn ewa hey an em şanaziyê pê nakeyn. Arîşa mezin li vêrê ye. Erê em em weko milet. Taban ew ew perwerde jî parçeyeke ji wî miletî. Rast. Herê ji nav wî miletî de xwe ne me xelkekî ji Merîxê ne înaye Her em în. Bo me her em în. Erê me şan me weko milet û weko ew ew miletê ew parça miletê ew ê li perwerdê me şanazî bi wê peyva kurdî heye an ne? Belgêt me yê di va salê du mahîkê wisa diyar dikin ku me şanazî bi wê peyvê nîne. Wextê te şanazî peyva kurdî nebît tu kar bo nakî. Wextê kar bo nekir her tiştekî yê her yê her yê her zimanekî taban ne bes zimanê kurdî de hemî zimanê dinyayê arîşeyê tê de heyn hemî zimanê dinyayê diyalektê tê de heyn lehceyê tê de heyn zaraweyê tê de heyn zarê tê de heyn goverê tê de heyn yanî devokê tê de heyn heta dumahîkê bes di wan zimana de Tiştekî heye li dev xelkê xelkê xudanê wî zimanî hejêkirina wî zimanî ye. Ew hejêkirina zimanî welê diket ku ew kar bikin tê de wan wan jêkdîrketina taban hemî ziman wekû zan wekû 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 rastiyeka zanistî bine diyalekta ew diyalekt pîç pîçe jêkdîr dikevin. Bine lehce ew lehce jêkdîr dikevin. Bes çi? Wextê kar bo bête kirin ku wê dîrketinê rawestînin yan pîç pîçe nêzîkî êk bikin, wê gavê dê dê ew dîrketin kêmtir lê êt û dê têkgihiştin peyda bît. Kengî de ev tişte çêbît wextê te şanazî pî zimanî hebît, te tu şanaziyê pî zimanê xwe bikey. Wextê tu şanaziyê wî zimanê xwe nekey, tu wê peyva xwe nekey, tu şanaziyê peyva zimanekê dî bikey. Gelek cara berîkê wextê wextê rejîma berê ya Bees hindeka şanazî bi zimanê erebî dikir. Kurd bûn di mala xwe de bi zimanê erebî gelê ku ditaxiftin. Ewa wisa hizir dikir wextê bi erebî ditaxivin eve Yanî ji xelkê dî cuda ne, bilindtir in. Rewşenbîrtir. A, vêca teb'an li Duhokê dibît. Hindeka bi erebî hosa taxift. Li Hevlêrê hindeka bi tirkomanî hosa taxift. Yanî xwe hizir dikir wextê bi tirkomanî taxivit ew ji xelkê dî heta digotî ev ê dî ladeyî ne. Xelkê gundan e. Xelkê gundan e. Em em bilindtir. Tabaqeyeke baştir î. Ji ber hindê zimanê xelkê xelkê am yan bi zimanê xelkê ladê yan bi zimanê xelkê cahdê netaxiftin. Bi zimanekî mihaletke bi zimanekî dî baxivît. Erê em noke wê şûlê dikeyn an ne? Em vê gavê jî yê wê şûlê dikeyn. Vê gavê jî here şanaziya em çi dikeyn? Wala kurê min ê li medresa emrîkî. Wala keça min ya li medresa tirkî. Em şanaziyê bi çi dikeyn? Em şanaziyê bi zimanekê dî dikeyn. Em şanaziyê bi zimanê xwe kes nabêjît wala kurê min ê li medreseka normal. Ya Dî şerm ket belkî. Şerm ket. Ewa neaxivît. Ev ev e mehna wê em şanaziyê bi wê peyvê nakeyn. Baş wextê me şanazî pê peyvê nekir em dê çawa bo kar keyn. Manê vê te em bo kar keyn manê me me arîşa arîşa arîşê here mezin me yê di zimanî de hên. Arîşa here mezin ew e vê gavê ez bi tîpêt erebî dinivêsim êkê kurdê tirkî bi tîpêt latînî dinivêsît. Baş e. Ew ê dirist e. Ew ê bi xwe dinivîsît ez ê bi xwe dinivîsim kî yê dirist e em dê çawa têk gehîn em dê çawa têk gehîn em dê sobahî Hat ez û ew yê yê bazirganiyekê dikeyn. Ez ê tiştekî difiroşim ew ê dide te me. Em dê çawa em dê çawa bi xwe tiştekî nivêsîn? Em dê çawa têk gehîn? Zor baş e. Doktor, vê gavê di nava hikûmetê de hindek peyv têne guhlêbûn, heqet cihê hindî ne ser rawistan bête kirin. Yanî nimûne dê hête gotin wekî ku berî em bîne stûdyoyê jî me minaqişe ser kir. Yanî eciz, kurthênan. Kê ev e çêkir? Rolê zankoyê, zanko cihê herî mezin e. Rolê zankoyê çi ye di nava hikûmetê de wekî ku hindek tişt bêne destnîşankirin, bêne gotin, bêne diyarkirin, ew bin yê xelkek fiilen hizira xwe biket belê ev e dirust e. Were wekî me berî nûke gotî, kurt hênanê û ecizê bû min bi dane berê. Û gelekên diyên wasa heker ev e bi tenê jî bîtin babû dibêjin ev e me da rehekê bes gelekên diyên wasa. Baş e zanko, mamostayên zankoyên wekî cenabê te û xeyrî hewe zankoyên wisa mezin Herêma Kurdistanê heyî rolê wa çi ye rastvekirina va peyva de yan derêxistina va peyva de? Mişkîle wextê wextê şoreşa kurdî hêşta li çiya wextê şoreşa kurdî li çiya dabêjin ji ber ku bisporî nebû ji ber ku yanî zirofit nexweş bûn dabêjin Wela kî tiştekî ji dixtoriyê dizanît? Hema mizemidek jî ba. Diktor bû. Dabêjinê dixtor. Boçî? Çimku ji nebûn bû. Kes nebû. Ewî tiştekî dizanî, vica hema ew dixtor bû û şol bi rê ve dibir. Her wisa ziman jî. Dabêjin kî zimanî dizanît? Êkî heş zimanê dî. Êkî bi xwe hindek şi'r dinivêsî. Yê dixwe rojanê dixwe yê dinivêsî. Bi xwe rojanê dixwe heş heş nivêsîn bi zimanê kurdî dikir. Da bijin wala ew dizanît. Hema ew da bîte Seyda. Da bîte wekî bi erebî dibêjinê merce. Da bîte kaniya zimanî û da pisyar ji wî êne kirin. Cihê daxê ye em hatîne bajêra boyne xudanêt zankoya bone xudanêt korêt zanyarî boyne xudanêt akadîmiya boyne xudanêt hemî tişta her dîsa ew kesê li şikeftê Ew merce e. Ew merce ew jê der e. Hişta ew jê der e. Arîşe li vêrê ye. Hişta ew jê der e. Ev peyva te gotî eva kurt hênan ez her ruh zira xwe tê de dikim. Erê ça Ça kurthênan? Kurthênan ez tê nagem. Nakevte ber. Nakevte ber vê şolê. Nakevte di cihê xwe de. Û û kê çêkiriye? Bes xwe de dizanî kê çêkiriye. Em dê bo peywendiyê wergirîn di bira der serê êne bilezin. Bavê Dilêrî êvar baş. Êvar baş mamoste. Ser çavên min. Fermo. Xêrhat xêrhatina mamoste kêm bernameyê Zor zor spas. Fermo bavê Dilêrî. Teya min axiftina yanî ez dibêjim medyayê me jî dewrê hey di vê lawaziya zimanî de. Belê. Wekî çawa de mesela zaravê soranî û behdînî û ewrî yanî heke em li zaravê xwe digerîn yanî heke em li zaravê xwe digerîn tu bawer bike bawer bike em li çi peyvê kurdî me behs. Rast. Te zaravê behdînî nedît here soranî, te soraniyê nedît here zazakiyê, te zazakiyê nedît here zaravekê. Yanî em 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 vê ev rewşenbîr û ev nivîskarên me li hindê digerin zaravekî bûne peyda bike. Yanî ne bi çîz li ber me de bo nimûne bê çîz. Axiftina danûstandinê dê diyalogên te di nav de. Bo çi dê diyalogên te di nav de? Ji te rê zaravê diyalogê dê ji zaravekî din te derê. Ji Behdîniyê ne her soranî, soraniyê ne her hewramî. Yanî em xwe çi zaravê xwe zaravê me gelekê pêz e û gelekê gelekê zengîn e. Belê. Memnûnê te me Babê Dilêrî. Kak Cûtyar êvar baş. Êvar baş heval bibir. Serçavê min zor zor sipas. Xêrat me mamoste dikin. Memnûnê te me bira fermo. Min çend pisyarek hebûn ya yekê dê çi şêweşên zimaneke standard hebike da ji van devoka xilas bibin û van zaravê badînî û soranî û kirmancî û çi. Ya duê mamosta çi dibêjît bû ewan nivîsera ên eroke wekî xwe mezinkirinekan wekû ku bizan me ve xwedan qelem ew xwedan ew e çend mustalaheka çend zaraveka deynîke bi nav meqalên xwe de ev meqale yanî ez bawer im ew jî bixwe pitirê ji wan mustalahatinan kir bes bi hindek ku da bêjin ev e ev e çend zarê bînî zimanî. Belê. Memnûnê te me kak Cûtyar. Zor zor spas. Me peywendiyek he? Perwîn bila dîmahîk peywendî bîtin hevalan. Perwîn êvar baş. Serçavê min. Halê te? Ser serê min fer bû. Lê elo. Belê belê kerem ket gel te ne Perwîn xan. Memnûn. Lê zehmet ya min pirsiyara min jî ser babetê ye ku zimanê kurdî. Belê. Ez kim gelek caran hemî tişt têne nivîsîn bi îngilîzî yan bi latînî. Belê. Bila kurdî binivîsîn bi erebî tiştekî cantir e ne bila bi îngilîzî bi îngilîzî. Gelekî heyî bi îngilîzî tê navê yani ev çi mane ye? Kurdî pîtêt em yêt erebî te wisa divê dibête nivîsin. Bi erebî bête nivîsîn, kurdî bête nivîsîn heme hatiye bes latînî nayê te wela ez yekcar latînî em na qeyî sist a. Belê memnûnê te. Gelekî teîn bihê em sistî. Belê memnûnê te me zor zor spas bo te. Babê Dilêrî behsê ragihandinê diket, heqîqet eve jî ji xalên me yên giring bû ku em ser rawestîn. Yanî heqîqet tu dî em bijîn sehke ragihandinê şaşe bîtin yan em bijîn rojname bît, govar bîtin, sayt bît heta dîmayê diktor her êkî wekî xwe nivîse. Pirt û belavî pê ve diyar e. Zimanê kurdî di nav de dibît ta radeyekê zor mezin berze bûye. Her êkî peyvek wekî dilê xwe dane. Kî dê bêjît eva rawestin? Kî dê bêjît eva hîn dixelet in, eve ya dirist e? Yan jî madem hosa ye hema ew dirist in, kes nîne bêjtê rawestin. Zanî li dimahîkê te te rast got yanî kes nîne bêjtê rawestin. Bo çi kes Hema ew dirist in. Ha, bo çi kes nîne bêjtê rawestin? Çunku wekî berî noke me gotî me me kar nekiriye. Wextê me kar kir dê me xelk hebît wekî dibêjin bibine bibine jêder yan bibine cihê rastkirinê xelk penaya xwe bo wa bibet xelk pisyara xwe bo wa biket. Me ev xelkê hene me yê teyn bes nebûyne nebûyne nehatîne destnîşankirin biryar pê nehatiye dan ku pisyara xwe bi van kesa bikin. Heke me pişkêt zimanê kurdî maşallah li her zankoyekê sê çar pişkêt heyn û her pişkeka zimanê kurdî maşallah dinyayeka mamostayêt lê heyn. Her pişkekê eger ji wan mamostaya welew em em nabêjîn hemî gelek dibaş in bes ji wane her êkê baş dê tê de hebît. Baş e eger pisyar bi wan bête kirin ma em gelek arîşêt xwe pê çareser nakîn. Bes dîsa dê bêjim em careka dî dizivirîne şikeftê. Careka dî em dê bêjîn wela hema ez xira lewtir dizanim hema hema ewa ez zanim ya dirist e. Yê dî beramber neyê dirist e. Yê dî jî wisa. Ez ê nimûneyekê bo te înim. Em Taban bes zimanê kurdî de peyveka heye ya nî hatiye çêkirin dibêjine misteqbelî pêşeroj. Nabijine paşeroj. Mel'ilm, bo zanîn id zimanê kurdî de deykêd me, bapêd me, bapîrêd me hemiyat gotî paşeroj. Kes nabijit pêşeroj. Me pirêka konferansa, pirêka dîtina, pirêka kongira, pirêka Televîzyonê ragihandinê bi rêka zankoyê me bo dinyayê xirê bo hemî xelkî diyar kir babo ev pêşeroje em dixeletîn. Çu peyv nînin pêşeroj, paşeroj heyî, pêşeroj ya xelet e, pêşeroj tu behsî demê borî dikey. Demê borî pêşeroj e. Tu dê bêjî pêşiyêd me. Pêşiyêd me kî ne? Ew ê di berî kê mane? Rast. Ew pêşiyêd me ne. Ekîd. Pêşeroj jî yanî ew roja li berî kê yanî ew roja çoyî. Ne ew roja ku dişnîkayê. Bes dê kê têgihînî? Careka dî jî li deng û basa dibêjî pêşeroja me de kê gotiye te niza. Te ji kî ve înaye niza. Bo şî tu wê dibêjî niza. Ê dêga te li mal bibêjî paşeroj. Ê tu bo ji nabêjî paşeroj niza. Zor cane dibîtin ji dêkê wê vetir jî here hemî dibêjin paşeroj. Belê belê. Bavê Dilêrî heman dem de behsîn dike dibêjtin tu nava em bêjîn zimanê kurdî bi giştî bi hemî zara ve tu namîniye destvala tu namîniye mehtil her tiştê te vê diînî badînî ne soranî sorayî ne filanî heta dîmayê tu namîniye destvala te çi divê diînî bes heker mirovî pîçek Hizreka rêk û pêk hebîtin li ser eve jî cenabê te gelek em bijîn em li ser wê rawsiyên. Kak Cûtyar behsê hindê dike dibêjin dê çawa zimanekê standard durist bîtin. Nebûna zimanekê standard bo vî demî çend lawaziyê têxîte ser zimanê kurdî bi giştî. Belê, zimanê standard çêkirina wî bes biryar pê divêt û hez pê divêt. Yanî em hez bikeyn çêkeyn û biryarê bideyn çêkeyn gelek ev sanahî ye sê rêka çêdibît. Rêka êkê aliyê dengî, aliyê dengî de dê şûlkeyn. Aliyê dengî dengê di zimanê xwe destnîşan keyn ka me çend deng hene. Ew deng çawa dibine tîp têne nivêsîn, kîj deng têne nivêsîn, bêne nivêsîn, kîjk neyêne nivêsîn, kîj bibine tîp, kîj nebine tîp. Ew tîp kîj rengê tîpa bît, yê erebî bin an yê latînî bin. Wekî xanimekê no ke pisyar kir gotî bila yê erebî bin. Belê, em yê dît lê tênageyin. Bes negote, ha, gotî e e, gotî boçî em, boçî yê erebî bin çunku em yê dît tênageyin. Ê wextê te no ke biryar da tu bi danî nebo min e, nebo evro ye. Bo ew biçîkî ye ew ê evro şnîka dibît û şnîka ew paşîngê li paşerojê ew dê bikarînît, ez bikar naînim. Wextê Ataturkî tîpêt tîpêt latînî li Tirkiya sepandîn, gotî em dê zimanê xwe keyne elîfbêya latînî dê bikar înîn, beş min nagirît. Behsê xwe kir, gotî ji min nagirît. Çunku ew fêr nabît, ew ê xilas bûy. Ez noke wextê tiştekî danim ez bi xwe nadanim, ez dê bo yê dîv de danim. Vêca em noke dibêjin ne cara rast in çu negene latînî çunku ew ez nizanim. Ê tu bi kar danî tu hewce nabîye heta ew bîte şûl tu namînî wê gavê. Wele Xwedê emrê me xira dirêj ker bes pa em namînî heta wê gavê. Vêca zimanê standard hosa çêdibît êk dê ji denga dest pê keyn kar tê de keyn. Ji layê zanistî ve programa semînara tişta ser çêkeyn û paşîngê dê biryara ser deyn. Ev ê ya baş e vê bikeyn. Paşîngê dê çîne layenê dî yê peyva û zarawa û mustelehata û wekî gotî me hind mustelehat û hind zarawa û hind tiştê teyn em çi erda namînine mehtil û çi zanista de û çi çi wekî dibêjin biwarê di zanistî de em namînine mehtil. Kak Cûtyar pisyar ket û paşîngê diçîne ristê, diçîne cumlê û cumlê jî de di êkê hilbijêrîn an kirmancî an soranî yanî an kirmanciya serî an kirmanciya xarê êkê dê hilbijêrîn û ji layê zanistî ve ka kî ji baştir e di wê hilbijêrîn û di wê keyne ber ew dî bes bes wekî tu dibêjî ev e dê ev zimanê ê girtî bîte badînî nabîte badînî bîte soranî nabîte soranî. Xwe dibîte kî diktor yanî kî? Dibîte zimanekê kurdî çunku dê peyvê peyva tu dê ji xwe re wergirî. Denga tu dê ji xwe re wergirî. Bes vê gavê dibîtin hikûmeta herêmê bi resmî bawerî bi hebûna zimanekê standartê soranî hebî. Diktor boçî dê nimûnê bû te îne. Hikûmetî herêmî Kurdistan berêwberayetî meselen karebay filan erdî û heta dîmay berêwberayetî giştî yanî hemî soranî ye. Îden yanî ev e çi? Hikûmetê biryara bi hindê dayê ku ev e zimanekê standart Soraniye. Badînî bi derexekê. Eca badînî tu hizir bike tu ê lawaztirî şwî, tu hizir bike te peyvê resenînin, tu çi hizira bi xwe dikeyî bi xwe bike çinku hikûmetê ev biryare pê da bi vê gavê ev e çend sal e hikûmeta bi rê ve çî tu ev em bêjîn ser tabloya ev ê te nivîsîn. Kitaba resmî hemî bi soraniyê re te nivîsîn. Kak Cûtyar heman dem de behsê hindê dike dibêjtê nivîserên me ev ke hindek peyva pê tînin, hindek peyva di nava pertûkê di xwe de dinivîsin yanî zor xerîb in. Bîtin bo hindê bît ku xelkekê Sade yan xelkek ya xwandevan hizir biket ku ev kese. Rewşenbîr e, eva peyva dizanîtin, du peyvê li min zêdetir e dizanîtin. Eve xizmeta zimanê kurdî diket yan dirbekê li zimanê kurdî diket? Ne, ne teb'en eve eve bo hindê ye ku wekî wî gotî, bo hindê ye ku xwe bi der bixît ku tiştekî dizanît û wekî wî gotî rast rast jî dibêjît gelek cara min ev mistelehe ta eve behsê zarawa diket. Zarawê mustelehê taybetî yê yê îngilîzî wextê bi kar tînin nav axivna xwe de nav nivîsîna xwe de gelek cara ew misteleha gotî wê ew têgehê wê mustelehê û ew tiştê wî divê dibêjît ne êkin. Na yanî rast got. Erê ma bes bo hindê ye da xelk bêjin ev tiştekî zanî dica gelek cara pêçewane ye xelk bi wê mustelehê dizanît ew çi nizanît. Zor baş e. Doktor, bo hebûna dewleteka kurdî bît gelek cara miştomir ser hindê bîtin dewleteka kurdî û heta dîmayê. Îşala çê bît jî paşa rojê de. Çend giring e Me zimanekê êkgirtî hebîtiye standard. Heger em ser hebûna zimanekê standard rêk nekevîn, dê çawa ser hebûna dewletekê rêk kevîn ku xwedan ala û biryar û û di nava hemî welata de bîtin? Rast bijî. Çimku Gelek dê bêjine min ka bila em bibîne dewlet mala te ziman paşî dê çêbît. Cenabê te akademiyê çi dibêjî? Ez dibêjim te rast got yanî em heta bibîne dewlet Me ji kevin de ya hatiye gotin û hozanvanê me yê gotî û hemî xelkê dizanin îtîfaq heke te nebît heker hemî nebine êk eger kurd hemî nebine êk nebine êk yanî êk êk gotin. Wekî dî êk bûn ku tu bêjî em hemî deştî êk lê ên ew nîne ve dinyayê xerê de nîne herêkê di boçûnê xwe hebin bes li ser tiştê giringê xwe em dê bîne êk axiftin. Eger em vê neşên bikeyn, em dê em taban em neşên em neşên vê bikeyn bo zimanî. Çunku bo zimanî jî te ve divêt. Heta te zimanekî ê girtî hebît, heta noke zimanê dinyayê xirê hemiya diyalektê teyn, hemiya lehceyê teyn, hemiya devokê teyn, hemiya goverê teyn û bes çi ye? Ji wan govera wan wan devoka wan diyalekta hemiya lêkolînê ser hatîne kirin, hindek ji vêrê hindek ji vêrê hindek ji vêrê û zimanekî standartê çêkirî bo hemiya yê hatiye çêkirin. Îtîfaqa li ser kirî. Gotinê xwe yê dikirîne êk heta ewî zimanê bêjin aha ve zimanê me yê resmî ye. Zimanê me yê bikarînan e. Erê em şên vê bikeyn bo zimanê xwe? Ba heke em vê neşên bikeyn bo zimanê xwe, em neşên zimanê xwe, herêk bêjît ewa deyka min li mal pê taxivît, aha ewa dirist e, yê dî qira xelet e. Baş e sibehê em dê çawa bo dewletê bîne êk. Manê ew gelek giringtir e, ew gelek mastir e ji ya zimanî. Ya zimanî dibît hind hind wekî wê yan sanahîtir bît ji wê. Welew qîmettir e, bihatir e, bes bê sanahîtir bît ji wê. Ez dê bes nimûneyekê înim. Erê em elîfbêya xwe ya erebî pêlîn an keyne latînî. Dê bila îtîfaq bîn ser. Heger wextek ba em bin destê rejêma Saddamî ve bayn da bêjîn nê nê hikmet nahêlît. Heke em zanîn em dê çi keyn. Rast. Dê noke em bin destê kesê ve nînîn. Erê Em, me sê çar elîfbêyekê di jêk cuda hebin yan me du elîfbê di jêk cuda hebin an miletê kurd hemî bi êk elîfbê binvisît kîj baştir e? Hema tu bo kê bêjî dibêjte te bi êkê binvisît baştir e. Em kîjkê binvisîn baştir e? Teb'en me lêkolîn gelekê dikirîn, me semînar gelekê dikirîn ka kîj baştir e, başiyê di vê çi ne, xirabiyê di vê çi ne, başiyê te vadî çi ne, xirabiyê te vadî çi ne, em ê digeştine Ewdiyekê rastiyekê ku eve bête bikarînan baştir e. Erê. Zor Em dişên biryarê deyn? Ne. Zor baş e. Doktor Demin berev dîmahîkê hat birader bêjin dem xilas heker cenabê te peyveka kurt hebîtin dîmahîkê dê guhdariyekê. Peyva kurt li dûmahîkê hîvîdarên ka me çawa xebat bo miletê xwe kiriye ve hinda sal e em wisa xebatê bo zimanê xwe jî bikin ji nokeyê ve. Zor zor spas doktor bo mêvaniyeta digel me, rûniştin digel te cihê serferaziye. Zor spas. Belê bînerên hêja xweşî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evroya bername hewa êvara badînan. Hêvî dikem em şevin piçek me xizmeta we yên berêz kirbît. Heta em wîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.